برێز ئەحمەد دەماوە خۆش بە یعنی پر ئاگاهی ئیرۆ هاتن بەلافکردن هون ji sibehê ve bi vê mijarê ve mijûlin sebeba esasî sedema bingehîn a ku hiştiye ev qeza bi vî rengê bi êş rû bide çi ye û ejmara dawî agahiyên dawî bilançoya dawî çi qase li gor ku hûn bi vê meseleyê re mijûlin destpêkê de em sersaxiyê ji malbatê kesê ku jiyana xwe ji dest dan di wê bûyerê de û em şîfa jî ji kesê birîndar dixwazin. Yani rastî ew bûyera ku îro çêbû rastî em giş pêxemgînin sebebê wê nî esasî jî ji xwe li gelek ser rûpela jî hat diyarkirin. Lê em am niha ji we rastiya wê bêjin çi bû sebebê wê çi bû ku hişt ev bûyer çê bibe. Sahrîc ew ya goya niftê berê xwe ji hesekê dide hêla aliyê şedadê û seyare ya hêza ewlekariya hindirîn û Fox ya neqil xaricî ya rikaba got ji şedadê tîne hesekê û eksî wê ji hesekê dibe şedadê. Di wê derê de her du siyare ya asayişê û ya Fox ji aliyê şedadê tên û Sahrîc ji vir dire. Nêzîkî cihê ku bûyer lê çêbûyê berî wê de ji xwe ew Sahrîc ji aliyê rastê hêdî hêdî ber bi aliyê çepê dire. Yani we ku hat xuyakirin yanî ji xwe tehqîq jî derheqê vebû me îfada şûfêr jî girt û me îfada kesekî birîndar yê hindirê wê Foxê di û di eynî wê jî me îfada şûfêrê otomobîla asayişê jî me îfade girtin. Di wê derê de yanî hat eşkerekirin şûfêr xuya dikir razayî bû yanî ji ber zêde ew em bêjin niha zêde ew şûfêrê Sahrîca 24 saeta li ser yanê diwestin ew jî hiştî sebebê wê ku hiştî dixewir biçe ji aliyê rastê hatî aliyê çepê seyara asayişê jî yanî çi xwendî xwestî ku xwe bide hêlekê ama kêleka seyarê Sahrîcê qelibiyê di wê derê de di endamê asayişê jiyana xwe ji dest dane û 11 kes ji kesê gotindirê wê Foxê de jiyana xwe ji danê hijmara wê giştî 13 kes jiyana xwe ji dest dane neh kes jî birîndarin niha li nexweşxaneyê tedawiyê dibînin. Bele. Niha bi rastî ev pirstêkirin bûyerek bi êş îro li Rojavayê Kurdistanê rû da lê ev demek dirêj ev qeza li dû hevdû çê dibin yanî sebeb çi ye ku ev qas bûyerên trajîdî yên bi vî rengî li vê herêmê diqewmin? Yani en rastî em behsa meselê ku qeza ku çê dibin meselê wê hişyarî yani hişyarî ew qasî me li ser yanî beriya demekê jî hemlek bû diriya destaya hundirîn di li ser bendên asayişê û dewriyatên trafîkê hat belavkirin diriya broşoratarê yanî me xwest ji her kesê ajokar got bi qanûn û qoralê trafîkê pêk bînin yanî ew ji bo silametiya wan yanî demê em radara derdixin ji bo sirat nêbkaranîn em ne ji bo gayetek maddî derdixin ya ji bo selametiya wan kesayê ji bo ew meselê siratê got têbkaranîn encamê wê de qeza çê dibin. Niha yê ku em bêjin kesê ku li ser rê erebê dajo telefona bikar tînin ew jî dibe sebebê yek jê ji qeza kesê ku temenê xwe biçûk yanî em bêjin derbasî 18 salî yanî em bêjin nebû bi qasir bin ew jî yek jê sebebê wê gelek cara qeza çêbûye. Yani em behsa mijarê qeza bikin gelekin. Yani gelek sebebê xwe hene. Yek ama yek mijarek heye em herkes dibînin jî em jî dibînin wek rêveberiya trafîkê û herkes millet jî dibînin niha riyê me yê got hindirê bajara jî de û yê got dervî bajara jî. Yani rastiya em yani ew rêjî dibin sebeba qezayan li gor hûn carê diçin ser û lêpirsîn rast na tiştekî rast yanî gelek hifre çêbûne. Carê şifêr ne hişyarê deme ku wê xwe ser hifrê bide alî siyarak ya wê lê bidobilîne ya siyarak wê ji we çê wê yanî pêşa wî diwere ew jî sebebê wê dibe qeza û carna jî gol wê hifrê dixe siyare ji tewazin didikeve ew jî dihêlî ku qeza çê bibe.
يعني مسألة قضا جلك سبب وهنا ليه أم تم دايم جيد بيجن جرك شوفير هشيار بن يعني دمي أم دوين هشيار بن دمي أم رادارا دردخن دمي أم دوريات ترافيك زيادت كن دمي أم وان أقاسي إجراءات هشك دكن أم جبو سلامتيا جل إخوة هشك نجبوت نها الهرم ما برقر بالغة عربيان تشيبوية أفجد بسبب جبو تشيبونا قزايان وبراستي دبر وان قزايان دي إيرو روج هون كيبر برسيار دبينن هون بفي مسألة يرمجولن قالوا ملتن قالوا ترافيكي قالوا شاردارية قالوا يعني جمركي كو عربا درباسك كيبر برسيار في مسألة هيرو نها مسألة راست هجمار عربات باكر ورجلات سوري ده زيادة يعني ام بيجن کولان من نما قاسی راجی شخوا پروژه جر هنه ما پروژه جر دانین گراجات چه ببین یعنی ما وقت بیجه نزیکاتی ما و بلدیه جبو ویتشتی ام پیش دخن یعنی مثلا ام گراجا زیاده بکن شخوا نهاج هوند بین نهاج ریا قامش لو حطانی دبگه دیر که هولدان بلدیه هنه گوریا راست بکه لی اما کم یعنی ام حطانی گواموی جهی سراست بکن گلک جهی دخراد به دورتجی یعنی گرک چارەسەریەک بهتر جر بدیتن یعنی چارەسەری هی یعنی گرک بلدی جبوی ارکراب نهاد مجار سیاراجی ده راست شوا هجمارک باش در باسی با کروجات سوری اوجی برپسیارتیای که میگو رات کرد گمرک بو یعنی گرک اوجی او یعنی هاد بریار در حق وید جهاد گرتن یعنی شوا نها او سیاره گو يعني 2000 و ام بيجن 5 و 6 و 7 و 11 و 12 وان اوانا شخوا هات ساكن عندن يعني او نمايدي درباسي باكر ورجلات سوري دبن يعني او ساري ام بيجن هي حديث درباز دبن يعني او شيء احمد علو ريفيبريا ترافيك الكانتون الجزيره قالك سباس هون بجداري بولتانا مابون آگاهیان برفره در حق هم قضايا ايرو هم جي قضايا بگشتي مرا بپار بکر قالك سباس بوش